Ehla û sehla serçava. Dikana Mihemed Şeref ya Cumlê Terbespiyê. Xwedê yanî niha li gorî es'ara, li gorî bidaetê, li gorî meselen vê ezmaha alem ezma şixul heye, ezma xirada heye. Alem gelekî mûne dikişênê. Yanî xastan berî rojî alemê gelekî gelekî jî mûne dikişand. Kemiyata yanî alemê dikişand. Û niha jî dîze nefsa rojê alem nefsa rojê kemiyata be. Yani te dî heyva rojiyê ye alem xiradê xwe dibe yanî. Û şixul baş e bi Xwedê û bidaet tê. Ewa piçkê dolar biha ye niha. Dolarê me piçkî biha ye yanî. Bes mean wilo jî şebê me yanî muqabilî wê xiradê xwe dibe. Cewbêne yanî vê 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 sûka here yanî rojeke di doye heyveke Xwedê qedênê wê meşê yanî şixul û elhamdulillah yanî em ne me diheqin bi xelkê re yanî bi rastî. Ha. Em tê nezilê xasan ber fitara mûnetê xwe dikişênê. Wisa rojî jî piçkî xweş e yanî alem dadikevê dirajê mûnetê xwe meşê. Ewa piçkî riya gunda piçkî girtiya. Ew ji wê vebê hema sê çar roje dî piştî korona yanî. Û ez meke adî yanî wê xwedê qedêne yanî. Navê min Faiza Malmê Hilwiyata me hilwiyata çê dikim kafe tenwaî wênakê û xaseten mehelê min jî mehelê şabî ya mişebek ewamê qetayîf ewnakê ziwa çê dikim û haliyen iqbal gelkî ser nîne netîca vê hezra ku niha ser me çêbûwa. Bes wekî dî elhamdulillah yanî hereka wênakê heye di heyva rojiyê de û iqbal ser heye.